Ji bernameya Geştyar dem baş temaşevan hêja. Vê hefteyê bi bernameyek nû dîsa em li pêşberî we ne. Îro em li gundê Simaqî yê girêdayî navçeya Sûrê ya Amedê ne. Gundê Simaqî ji navenda bajarê Amedê bi qasî 35 kîlometre dûr e û li ser rêya Amedê û Hênê ye. Belê, mîna hûn jî dibînin, gund li paş min xuya dike. Bi qasî ji 160 malan pêk tê û li kêleka Çemê Dîcleyê ye. Çendek din em ê biçin ava gund. Em ê hewl bidin bi gundiyan re rojeka xwe derbas bikin û deynin pêşberî we. Belê, bernameya Geştyar dest pê dike. Ew ew çayê venexwin jî dibe. Ne hewce çayê bidî wan. Ew ji heviyê nin ew yawancê. Bila ev kameraman venexwe bila ew vexwin. Ji xwe tu jê aciz bûyî. Apo sibê ve dibêje çima tu tekrar tekrar min dikişînî de pirsgirêk bi te re ye. Xeta derkeve ji te derdikeve. Dayê dibêje çi? Tirse divê rizmê min cî. Temaşevan nêje dayikek extiyar li paş e. Berê qemera li me ye ji paş ve dibê resmê min nekişînin. Baş e dayê em spas dikin ji te re. Ew mere ne digerina tiştê gunda dipirsin. Wana kontor di ewa min da tunin. Yani tu ji bo kontora li telefona xwe bar kî tê herî bajêr. Wela ez bona kontora otobus tê ber camiya Wiyalî em ji xwe re derim kontora dikim îşê xwe dibînim her tiştî ji xwe re dikirim û tînim. Berê temaşevan hêja, dema zebeşê Amedê tê gotin li ber çavê me hemû zebeşên mezin xuya dikin. Niha tovê zebeşê Amedê jî ji gundê Simaqê hatiye. Belê, wekî hûn jî dibînin em îro li navenda ciyê zebeşê Amedê ne, li gundê Simaqê ne. Niha bi Apo û kekê Mehme Elî re me civatek kom kiriye û em ê li ser zebeşê ku bingeha wî ji gundê Simaqê dertê zebeşê Amedê biaxivin. Apo merheba, ka pêşî xwe bi me bide naskirin? Ser çavê min e. Ez Qorelî Mihemed im, Simaqiyê, merkeza Baxliyê. Me berê em bostançî bû. Me qawun qarpûzê Diyarbekir giş aydê me bû. Me dibirin, me bi heywana dibirin. Sê saet, çar saet em bi şev di rê de diçûn. Me ê barê xwe bifirota, piştî wî em ê bata dîsa ser bostanê xwe. Belê. Niha kekê Mehme Elî, ez ji te pirs kim, pêvajoya çandina vî zebeşî çawa dest pê dike? Başlangîca wî em ewilî çala vedikin. Wata piştî me çî lê xist. Em qom em qoxê û zibil didinê. Piştî wî divê em cer divê sîlmişkirin. Em sîlmiş dikin, du aliyê de çelkî vedikin. Em qomê û qoxê berdidinê tevê zibil. En sona wî tehma en sona paşîn em tek orta çelê tenê vedidin em tek berdin derewê çelê eger bostan tam xwe girt ha terhekê terheka xwe girt em îca bostana dûz dikin. Em sewê çelê lev dû dûz dikin eger ji bo mirov rehet karibe nav re re were. Niha li gund dibêjin esas zebeşê ku jê re dibên zebeşê Amedê ye zebeşê Simaqê ye. Erê. Çi ye ev mesele çi ye? Simaqiya îcata wî bi wî ev vî mesleka simaqiya dikire. Xeynî simaqiya kesê nedikire. Piştî wî van gundê çewra me panzdeh bî çehl ji bona xwarina xwe dadanî. Ê me, me pir dadanî. Meriv vebû hezar çehl datîne. 400, 500, 600, 700 her yek gore qeweta xwe. Îca em bi dewara bû wê çaxê. Mesela qatira te tune ba, te nikaribû bostan daniya. Îca meriv jî hebû sê çar qatirî bû, meriv hebû yek bû, meriv hebû du du bû, si sê bû. Nîvê şevê em ê raba saet sê saet çar saet em diçûn Diyarbekir. Li vira hundirê gund sê saet e. Feqet diyê derve çar saet çar saet û nîv em bi rê de diçûn. Bi şev. Me ê barê xwe bibira ji beqal re daniya. Beqalê bata me ê biweznanda, me ê perê xwe bigirta em ê dîsa vegeriya bata ser bostan. Ê wexta me ewa bû. Îcar wekî ana ana kamyon derketine, motor derketine, pîqab derketinin bi wî awayî dibi. Bostan jî xilas bû. Kes dey devê çem da nayne. Em bostan qediya çewlîg mewlîg a datînin. Lê niha hîna jî navê wî heye, navê Zebeş heye. Erê, kekê Mehme Elî li te dîsa bizîvirim. Niha we got em çape dikin, dixepêrin, kedeka baş didin. Ez ewkê dixwazim pirs bikim li vê dê. Niha Zebeşê Rihayê jî hene, yê Edenê jî hene. Tiştek ku vî Zebeşê vê herêmê ji wan cuda dike çi ye? Wan dera nedigan vê re. Anê wan ji vê re girtin. Ê me jî re digot sirme, Zebeşê sirme. Îya mesela ji bo wê festîvalê eg wexta derdiketin, mesela zebeşa wan mezin bûn, hîna kal bûn. Hîna hundirî sor nebûbûn. Ew ya wan terhê dorayî diçinîn, eger lemê giş quweta xwe dan wê zebeşê tenê, date 40 kîlo, 45 kîlo, 50 kîlo heta 60 kîlo jî diçûn. Ew ya wî disekinîn heta ki festîvalê dewam dikirin. Yanî heya dibû 60 kîlo ew zebeş disekinî di nav erd de. Disekinîn. Yanî lê miqate bûn. Dinexaftin, eger ji wê tav lê nexîne tişkî nebe, tev negere. Ciyê xwe dadanî ber ser yataxa yataxa xwe bera radixist eke bo keskî qarmîş nebe tişkî nebe. Lê novet digirtin. Piştî ku me ew zebeş jê ji şitil kir divê di çiqas wext de em bixwin ji bo ku xira nebe. Ev ya qole qolê xira nabe çimkî binî wî beslemîş dikin. Çê dikin eke ji bo tev negere. Baş e. Niha Apê Miheme ez pirseka dawî bikim. Ev niha ne wextê zebeş e ku em lê binêrin. Kengê tê çandin? Tam bisele ew temûz tebax heftê tebaxê pêncê tebaxê heta dehê tebaxê. Hingê çêdibe? Wê çaxê çêdibe em dibin dey. Kengê tê çandin? Kengê sîsik tê çandin? Anha tê çandin. Ana ev mey. Gulan nine? Temam ana diçinî. Ana ana tu bata berê ba te mêr kîlvê ra nedidî. Gil devê çemik giş kolan dikirin çîlê xwe davêtin fîdayê xwe yanî fîdan û lê dixiste heta ki temam biba. Baş e, em jî ji we re spas dikin. Belê temaşevanên hêja niha piştî va axaftina li ber çavê me zebeşekî 50-60 kîlo tê ber çavê me. Em xeyalî dikin lê çi feyde heya di mehê dî jî çênabe. Belê bername me geştiyar berdewam dike. Belê temaşevanên hêja, niha em li bin dara Diheptuga rûniştine û em ê sohbetekî pêk bînin. Niha em ê silavekî bidin mêvanê xwe û pêşî bi hev re wî nas bikin. Merheba, ka pêşî xwe bi me bidin naskirin. Navê min Mehmet Kayayî, ez gundê Simaqê me. Bostana datînin. Abê Memed, berî ku em werine bostana. Niha pêşî ji me re behsa gundê Simaqiyê bike. Gundê Simaqiyê li kûjan herêmê ye, çend mal tê de hene û çiqas kevn e? Yanî gundê Simaqiyê ser 200 300 salî re eke navê Simaqî girtine. Gotina xwe ji bîr neke em rajin çawa xwe wisa berdewam bikin. Temaşevanên hêja em ê niha hinekî hewa germ e jî lê çiqa germ be jî bê şekir bide min. Bê şekir bide. Hewa çiqas germ be jî çayê tê vexwarin li vê herêmê. Ew ew çayê venexwin jî dibe. Ne hewce ye tu çayê bidî wan. Ew ji hewiyê min ew yaman Bila ev qemeraman venexwe bila ew vexwin. Ji xwe tu jê aciz bûyî. Apo sibê ve dibêje çima tu tekrar tekrar min dikişînî? De pirsgirêk bi te re ye. Çi xeta derkeve ji te derdikeve ha. Erê erê temaşevanê me jî êdî wî dizanin. Yanî. Wekî de yanî gundê me em Baxliyê Sûrê nin, Diyarbekir û havîn payîza em nîşk diçinin dazon, genim dazon, nîşk dazon, noka dazon û ana tê vê wextê îca em dora bîçera bîçera dikin. Devê çem Diyarbekir jî Dîcle. Niha niha wextê bîçera hatiye qey te got bîçer? Wexta bîçera wexta cehay. Nîşk çinîn Way ana dest bi ca dikin, ce diçinin, perçeyek di perçe di gunda çinîn zî. Zê sûnda em xwe bera Dîcle kenariyê didin, çemê Diyarbekir. Niha di gund de çiqas mal hene? Gund qederekî mezin xuya dike. Di gunda 160 mal heye. Kes bi çiftçilixê, bi îşçilixa diçin aliyê Anadoluyê dişuxulin. Hinek jî çiftçilixê dikin, yekî ne jî bostan datînin devê çem a bi vî awayî îdara xwe dikin. Erê, bostan çi diçînin ev bostanê tu dibêjî? Bostan bona hinek bona îhtaca mala xwe firingî, îsot, berîcan dazon, yekî hinek jî bona tîcaretî îsotê zêde dazon. Yekî hinek jî ji beşa bona him hazirlixa festîvalê dikin. Wekî dinê jî dibi Diyarbekir difiroşin. Qawina jî aynî wî awayî qawina jî dazon li ser riya hulek datînin li hulka de difiroşin. Niha tiştek din. We got zebeş diçînin. Zebeşê Amedê di vê hêlê de pir navdar e. Ya ew zebeşên mezin ku yanî nizanim qemera dibîne ev qas mezin ew hîna çêdibin. Em zêde rastî wan nayên. Eynî zebeş a a gundê Simaqî ye. Yanî tuxumê ser 150 200 sal berê de em datînin. 57 kîlo zebeş min bi destê xwe nav terla de muwezilandî. Yek zebeş 57 kîlo. 57 kîlo muwezilandî. Welehî baş e. Yani kîjan salê? Welleh sal gelek gelek pêş de bûn. Çima êdî ew zebeşê ewqas mezin çênabin? Ew zebeş artıq baraz di ser me re baraz çêbû. Wan baraza pêşiya avê girtin. Bendava li Dîcleyê. Dîcleyê. Bendava Dîcleyê baraz çêbû. Av girtin. Av pêşiyayê birîn ya. Çaxa birîn bütün qûma Diyarbekir derket meydanê. Derket meydanê mutehîd zengîn bûn. Pere dan dewletê û wê qûmê taşimîş biri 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 ew çaqil nema qûm ocaxî qurmîş kirin. Ana em axa reşa da zûr ew axa reşa nayê. Yanî ew mîneralên nava axê de tev yek bi yek jê hatin kişandin, axa xurî ma, ji ber wê jî qîmetê berê nema, em dikarin vê bêjin. Yanî ana sala çûnê jî 47 kîlo dîsa zebeş topraxa Simaqê de Erimlî Simaqê de min birî 47 kîlo jî dîsa wezlandiya girtine. Baş e apê Memed, em spas dikin ji te re, niha em ça xwe vexwin. qewet be. Em dikarin te nas bikin. Ha? Navê te bi xêr? Navê min Remziya. Dayika Remziye. Niha me te li cem heywanan girt, te wa didoşî ne? Rojê çend cara didoşî? Du cara. Du cara. Serê sibê û nîvro an nîvro û êvarê? Serê sibê û êvarê. Erê lê niha nîvro ye? Nîvrokî nîvrokî û êvarê. Ha nîvro û êvarê. Erê ev mêşin tev çiqas şîr ji wan dertê? Wele satilkê ye du satil e. Yanî ev yê çend heba ye? Wele vana ya. Yê teva ye? Ne giş ninin. Hikî hene stewrin, hikî hene avisin, hikî hene kavirin. Erê niha em bêjin qoveyek û nîv ji vê ya derketiye li gor yê mast wî hesabî. Ev hêjayî wê tebê ye? He. Yanî tu dikî mast ne wisa? Erê ez dikim mast dikim penîr. Erê. Ez ji bo penîr hêja ye. Erê. Wele. Niha we we wan ew jî kiriye çi dibêjin qusandiye. Erê. Ev ev demsal tên qusandin. Erê erê salî carkî. Erê. Ji bo çi têne qusandin? Wele me karî li bona xurt bibin. Erê. Yanî wan xurt. Xurtê bona me dibe porê me re hebe ka dibe. Erê. Wek însan tu dibêjî em bifikirin. Dema tên qusandin xurt dibin. Erê erê. Erê. Baş e. Di hêla şekil de jî xweşik dibin tu rastiyê bixwazî. Erê erê wele rind dibin. Erê. Û van berdidin ku dê li ku diçin diçêrin? Çolê qirac miraca digerin. Li derdorê digerin. Ciyê ku biçêrin hene erdê çandinî. Qirac wele başqe diçikî tune ne. Erê. Niha wekî din hûn jî diçine ber wan an tenê hûn li vê dê. Ber wan keskî nar. Em derin ber wan. Zarok naçin qey? Ê ew jî derin çawa? Derin em jî derin. Tev de em derin. Ê baş e. Êvara jî hûn dixine hindir? Ewil em dikin vir. Erê. Li gor we hûn yê mezin bistînin ji vayê piçûk ne çêtir e an? Ka yê mezin jî hene yê piçûk jî hene. Erê. Çêlkê wan jî hene ha. Xwedîkirina kîjan e zehmet e? Wele tev zor in. Her du jî. Wele. De gerek giş zade merû êm dide wan, merû deri ber wan, merû îlaca li wan dike, eyne mehf dibin. Ne wele. Li gor wê nêzîkatiya wan ji we re çawa ye? Wele zor e. Erê. Ne wele. Ew jî nasekinin. Qasa din niha bû. Em wan bona mesrefa ke em dixwin ev yay. Wekî dinê me ewek tune karek tune lê zirara wî jî tune. Erê. Ê baş e dayê em jî te zêde ji karê te negirin em spas dikin ji te re dibêjin qewet be ji te re. Xwedê ji we razî be. Xwedê gedê we bêle hûn jî her hebin. Sax be bi xatirî te. Apo merheba ka pêşî em te nas bikin. Ez Mehmûd Uçar. Apê Mehmûd, tu ji vî gundî, li vî gundî hatî dinyayê? Ez vî gundî de xwe de elemê ez dame. Erê. Niha qasa din me ji apê Mihemed pirs kir, got ez vî gundî heya heft bava dikarim bijmêrim. Tu heya çend bava dikarî bijmêrî? Heft bava, tiştêk ez zanim ez ê bime. Heft bava nizanim. Min bavê xwe diye, min kalê xwe diye, min kalê dinê diye. Wekî din min nediye. Tu heya sêya diçî. Ew çar li pêşiya te ye. Ew ya nizanim. Wele. Ka tiştek tiştek meriv zanibe meriv dibê meriv bi derewa nabe îş. Ew wele. Niha gundê we navî Simaqî ye. Navî Simaqî ye. Maneya navê Simaqî çi ye? Simaq li vê re pir bûyî berê. Îca ji ber wî navî Simaq danînin. Îca Simaq jî şêrîn nabe. Fehm kir. Tirş e. Baş e. Ew tirşî li ser dilê hin kesa dimîne an namîne? Wele dimîne îka dimîne. Erê. Ya wela ewa ya bê yanî em gelê vî gundî nin. Wele me şivanî kirî, gavanî kirî berê dewarê gundê me 700 heb bû. Ana îro 50 60 heb manin. Ji ber çi sedema kêm bûn? Ji ber arazî nema. Berê bi ga co dikirin Îro ga tune, bi motorê. Motor heya ki tiştê karibe radike. Yanî arazî nemayî. Ji ber wê qasî heywan nemayî di gundê me de. Ana 40 50 heb pez mayî di gund de û 50 60 heb dewar mane di gundê de. Başqe dewar nemane. Û wellahî em betal in. Ez deh donzdeh sal e li oqula gund şixulîm. Ez jê derxistim bi torpîlê yekê dinê kiri dewsa min. Helal hazir em boşê dan. Erê. Niha Apê Mehmûd, gundê we nêzî avê ye jî, Çemê Dîcle. Tesîreka avê li gund çêdibe? Na. Tesîra avê meze berê evan depo çêkirin, dewsa kêleka viya de depokî dijî hebû. Got em avê bavên. Werhasilî av nêştin bê. Îptal bû, teraf û îptal bû. Ji ana li vê re sontaj lê xistin, bû çend sal em sontajê avê davê diyar, 24 saeta carkî av tê malê me. Başka av tune. Yanî av kanî maniya wa ufaq tefaq hene li wa ku de tune av. Ek ji vê avê nebe em perîşan in. Ha yanî çemkî di ber me de em bîlesebey. Niha temaşevanên hêja qasa din em di ber ciyê avê de jî derbas bûn. Li serê nivisan me dibêjin li vê dê erebe şûştin jî qedexe ye. Gundên Simaqî ez bawer im ji erebê xwe pir hez dikin û tînin ciyê ku ava vexwarinê lê li gund bela dibe li wê dê jî erebê xwe dişûnin. Li zora şêniyên gund pir çûye herhalde. Pir zora wan çûye nivisandine li vê dê av li vê dê erebe nayê şûştin. Erê. Baş e apê Mehmûd. Hindik e av ji gund re yê tersiz e. Ana îro car jî îdare yî. Ana bikeve avînê îcar milet zerzewa datîne merivey li ber derê xwe du xet sê xeta ji bo xwarina xwe ji ber wê qasî ava me namîne. Av yê tersiz e di vî gundê re yanî ji ber wê qasî perîşanî ye. Ha. Baş e apê Mehmûd em spas dikin ji te re dibêjin mala te ava bi xatirî te. Ê we jî ava ser çavê min re watine ser roniya min re watine. Spas. Temaşevanên hêja niha em hatine ber marketeka li gund. Em ê pêşî dayikê nas bikin û derbarê vê dikanê de çend pirsa jê bipirsin. Dayê merheba. Merheba serçava. Navê te bi xêr? Nazan. Dayika Nazan, niha em wisa digeriyan em rastî dikanê hatin yan di xaniyê xwe de we dikan vekiriye we bawer ke zû de jî vekiriye ne wisa? Erê we bû bi şeş heft sal heşt sal. Erê ji boyaxa li serê we nivsandî diyar e tev terikiye çûye. Erê baranê lê kirî çiye. Erê çawa li gund hebûna dikanekî tiştek çawa ye hêstek çawa ye? Ê wele dikan pir in şeş heft heb in. Dikan pir in. Niha li vî gundî şeş heft dikan hene. Wey wey. Teverek hene. Erê pir in. Erê. Niha li gund hûn çi difiroşin dikanekî de? Dikaneka gund de çi tê firotin? Wele hema van tiştê gedan in wa li ber te nin. Ê malê nin, ê gedan in. Tu çi dixwazî? Tê qola û biskirvîtê. Qola û biskivît. Ê baş e. Baş e ka em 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 siparîşayî biqedînin. Baş e dayê. Niha çend zarokê te hene? Zarokim yek jî lênda mana tinin, gi çûnin bajêr. Tu apo tenê mane li vê dê. Çawa hûn bi hev dikin? Erê erê çima bi hev nakin. Rêvebiriya rêvebirina dikanê destê te de yan destê apo de? Wele pirî wê ez im apo nine pir. Wê demê divê hûn bi hev bikin gotin ya te be. Erê apo dere çolê zerzewa datîne. Belîcan û firing û îsot û tişta datîne. Erê tu jî li ber dikanê dimînî. Ê baş e. Baş e em jî spas dikin ji te re dibêjin bi xatirî te. Teşekkür dikim ez jî. Berê temaşevan nêja gera me ya li gundê Simaqî berdewam dike. Li vî gundî sê heb kanî hene. Yek jî li dervayî gund tevayî çar kanî hene. Ji wan her çar kaniyan niha em li ber yekî ne. Em bi kurdasî dixwazin hinekî behsa vê kaniyê bikin ji we re. Ev Kanî ji sê beşa pêk tê. Beşa yekemîn ew e ku kesên tîn dibin an jî kesên ji malê re hewceya avê bibin ji vir tijî dikin û dibin. Ava ji ber dimîne boriya di bin de derbasî pêş dibe, li wê de jî heywan têne serê û avê vedixwin. Ava ji ber her du beşa dimîne jî derbasî xwar dibe, nava erda dibe û ciyên çandinî pê têne avdan. Belê, vêga em ê li tama avê binêrin, binêrin bê ka çiqas germ e an jî tehma yê çawa ye. Temaşevan hêja bi rastî jî yanî di hêla tehmê de meriv çiqas di avê de li tehmê digere nizanim lê xweş hat. Ya di duwa jî li gor vê demsalê sarbûnayê baş e. Rojekî ger rêya we bi gundê Simaqî ket teqez ji van her çarkaniyan bên ser yekî û qurekî ji vê avê vexwin. Apo merheba em dikarin te nas bikin? Merheba ser çava dikarin nas bikin. Navê te bi xêr? Asef. Apê Asef, niha ji xwe li ber siya vê dikanê rûniştî, dikan ya te ez bawer im. Belê. Em pêşî ji karine xwe dest pê bikin, kar çawa dimeşe? Baş e, normal e dimeşe way. Niha me li jor jî pirs kir, em ji te jî pirs bikin, li gund herî zêde çi diçe? Wek dikandarekî çi tê firotin li gund? Wala tiştê sebiya tê firotanê, yani çîkolata û tiştê ewa sebiyan dondurme ye. Ewa tişta tê firotanê, tiştê mezin tune. Erê. Baş e. Tu li vî gundî hatî dinyayê? Belê, belê. Dema Simaqî tê gotin çi tê bîra te? Simaqî berê de gundekî mezin e mesela. Alana wî fire berê de û berê îşê çem dixebitîn. Qawûn û qarpûz menşûr bira hebû ya Simaqiyê. Wana yetişmiştî ew jî ocax kete devê çem ew jî rabû. Yanî milet ana şu anda mexdûr dûrûminde ya. Wî wextê ku we digot navdar bû petîx û zebeş erê. Salê çiqas mehsûl jê derdiket? Salê mehsûl ewê çaxê texmîna min diha wê ku milyonkî ji wê peyda dibû. Milyonkî ji bira 6 sal berî ha. Milyonkî wê çaxê îro beramberê sed milyarî bû. Roj bi roj kêm bû niha erê. Niha tükenmiş bû. Niha hûn çi dikin li gund? Li gund wela ewa îş tune yanî her kes û gora va îş miş mücadele dike. Ewa îşê ew ku dewamî bike tune. Genç ek îş hebe derdikeve derve ji xwe der xebatê. Niha gundê we qederekî kevn e jî. Pir kevn e. Yanî gundê eskî tarî ye îro nine gundekî mezin e. Xaniyê we jî bi heriyê hatine honandin. Belê herî ana giş çûn. Çawa hîna derdora xwe dinêrin tev nîvî nîvî bi herî ne. Erê gelekî wî jî xirab bûnin yanî kêm manin ha. Ji daha yek maye. Li gorî te ew xaniyê bi heriyê hatî çêkirin jî îro bi betonê tên çêkirin ne çêtir in? Çêtir e. Saxlixlî ye yana herî ji betonê saxlemtir e. Erê havîna hênik e zivistana germ e. Zivistana jî germ e. Klîmayeke xwezayî ye meriv dikare wê bêje. Nexweşî jê çê nedibû. Îro bûyî klîma nexweşî jî çêdibe. Dolab derketî Ava bûzê nexweşî çê çê dibe. Zemanê kem giyanê nexweşî tune bû. Îro giş doğal nine ha. Tiştekî xwezayî nemaye. Roj bi roj her tişt dibe çêkirî êdî. Giş bûyî sunî. Baş e. Tişteka dî hûn ji me re bibêjin heye? Na. Baş e, em jî dibêjin mala we ava bi xatirî. Mala we jî ava be bi ser çavan re. Xatirî we. Dayê merheba em dikarin te nas bikin? Ser çava erê ez Edîbe. Dayika Edîbe, niha di vê germê de me te li derva dît tu ji ku tê yî bi ku ve diçî? Hatime avê. Avê? Di xanî de av tune ye? Mala me de heye ava xwarinê tune. Ava xwarinê ev bîr e hûn jê dikişînin çi ye mesela wê çi ye? Ne jî kaniye ji wir de tê, ji wir de tê vire viya xwarinê a me a ew ê. Erê hûn ji wê de dikişînin. Erê ê baş e. Mal dûr e? Na mala mal wiya dûr. Paş vê malê. Erê tu rojê çend cara têyî ser vê kaniyê diçî? Dûrkî dûrkî carkî du tilma dim. Hew ji bo vexwarinê. Erê em du heb na. Hûn du heb rojê du tilûma vedixwin. Erê nana yanî ji her tiştî re ji nan re ji şîvê re ji ewê re em ji vir dibin. Erê. Ê baş e. Niha tu û apo bi hev re dijîn? Erê apo ez apo man. Çawa navbera we çawa hûn her du bi hev dikarin? Navbena me em me îdere bi zor îdere dibe. Dehdanê dimeşe. Kal û pîr bi hev dike ka. Bi hev nakin. Cira kî ji we nexweş e? Çi? Cir yanî tibîet dibêjin çi dibêjin? Herhalde ez im. Wî ew deng nake ê min jî ez jî tişt ew dikim û em nake serê. Nexwe em pirsek din bikin. Apo zeîf e an qelew e? Apo nexweş e tansiyona yê eyî. Xwedê silametê bişîne. Baş e dayê. Hadise îja ez jî dim qey carna tartışmış dibim. Jiyana te li vî gundî çawa derbas bû? Wele jiyana me, me me wer zehmet xwar, me wer îş kir, deheya me titûn jî daniye min û mêrik. Gedê me dixwendin. We li vê xwarê li ber avê diçand? Erê ber avê. Hîn jî heya îsal jî da tansiyona yê nikare ere ber avê. Îja mal ev mala diyar mala xwişka man e em îja zebze datînin. Firing biringa tişta datînin. Dîsa. Tu ji gundê Simaqî hez dikî? Çawa hez nakim. Gundê min e, gundê bav û kalê me ye. Tu dibêjî ji ber ku ew ew bi xweş e. Dayê dibêje çi? Ditirse divê rizmê min cî ke. Temaşevan nêje dayikek extiyar li paş e. Berê qemera li me ye ji paş ve dibê resmê min nekişînin. Baş e dayê em sipas dikin ji te re. Ew qamera ne digerina tiştê gunda dipirsin. Em em spas dikin ji te re dibêm xatir. Merheba ji we re em pêşî dikarin we nas bikin? E. Navê we bi xêr? Navê min Mihemed e. Kekê Mihemed, niha vê germê tu ji ku têyî? Te be çaketê xwe jî ji te re şitiye de. Erê ez bajêr têm, germ e, min we dare malê û min got belkî korona morona daha rabî ew bî û îra nexweşî qede min got belkî ereba belediyê bê. Yanî niha te got ez ê biçim bajêr belkî nexweşî xilas bibe. Min rast fehm kir. Çawa çêbû? Na na ez bajêr hatim ku nexweşî qediyeyî ku belkî ereba beledî bê belkî ez bibim ew mendîşê ewê wan a mendîşê ser wan. Erê yanî we got belkî li bajêr gotibin vîrûs qediyaye, korona qediyaye. Erê we pirs kir qediyaye? Qediya bû vîrûs. Erê divê qediyeyî. Yanî ji me re gotin neqediyaye vê sibê. Wela wer gotin ku nîno wa giş vekirîne dikan. Qey te nûçeya lezgîn stendiye ji bo vîrûsê. E, me lepik me stendî me maske me kirî devê xwe û kirî bê vîrûsê ha bê nexweşî. Piştî piştî agahiya stendina vîrûsê wa te maske jî derxistiye. Erê maske jî min derxistî. Rê pakêtkî Ewa digirim, masketa digirim da tînim malê. Lê tu tu be dîsa jî bawer neke. Wek wek ku vîrûs neqediya be tu dîsa jiyana xwe berdewam bike. Erê berdewam xwe bike erê. Erê. Ê baş e kekê Mihemed em selser zêde li ser rê negirin. Ger me jî em bêjin oxir be bi xatirî te. Erê ser serê ser çavê min oxira xêrê be. Baş xwe bize. Sax bî sipas oxir be ji te re jî. Sax bî. Belê temaşevanên hêja, hêdî hêdî em digihêjin dawiya bernameya xwe jî. Niha jî em hatine ba dayika Gurcî. Li gund ji me re gotin bi tena serê xwe dijî. Li ser vê tenêbûnayê em ê hinekî wê nas bikin, bixwazin hewl bidin çîrokayê fehm bikin. Dayê dîsa merheba. Ser çav ba. Tu çawa yî, baş î? Baş im, baş qurban. Niha gotin tu tenê dijî, yanî zarok hene? Wele tenê me la em zarok zewicî ne, qîz zewicî ne, law jî zewicî ewa me nakin. Zehmetiyê tenêbûnê tune ne? Tu tenê yî, ne zehmet e, ne zor e? Çer ne zor e qurban. Merû tenê rûne zor nine. Wele zor e. Zarok kes li te nanêre, kes telefonê te nake? Wele bi serê te. Ne wele. Her kes ra bêza xwe mêze dike. Dayê niha dora xaniyê te ev ew te danîne ew ji bo çi ne min lê rên te min fehm nekir. Bona boş e. Xanî te bi xwe çêkir an di wexte we çêkir ev xanî? Na wele bavê xoce çêkir. Erê. Hûn hatin ketinê nexwe gelekî kevn e. Erê. Wele. Hûn zivistana çawa dikin serî heriye hûn didewisînin çawa dikin? Em digerîn bangeran e îdem digerîn. Erê. Li gundê we ev bangor pir hene. Ji ber ku xaniyê we yê heriyê ne? He bangeran pir em digerînin dilop nayên a. Av ser çavê me de nayên. Dema sal şilî be hûn çend cara di ser de digerînin? Şeş heft cara. He yedî tene altî tene. Piştî ku baran hat, piştî ku baran hat hinekî ziwa dibe hêja an? Dîsa wer dibe. Diteqin a. Dibe felq îja av pê de tê. Wê demê çiqa baran were ew qacar hûn ê çêkin. A ey wer. He wele. Baş e dayê em jî spas dikin ji te re dibêjin bi xatirî te. Oxir be ser çavê. Sax bî bi xatirî te. Temaşevanên hêja niha ez û dayika Hecî Zelîxa li bin darekî rûniştine li bin siyayê em ê hinekî sohbet bikin. Niha çendek gazindên Dayika Zelîxa hene. Ji ber ku ji bo extiyaran kesên emrê wan ser 65 derketina derve qedexe ye, gazincên wê heye. Dixwaze biçe bajarê Amedê lê nikare. Niha ji vê dê dema em li pêş nêrin bi qasî 50 kîlometre ya 50 tune be jî 40 kîlometre pêştir bajarê Amedê xuya dike. Dayika Zelîxa jî dixwaze biçe lê nikare. Niha li ser vê pêşî em ê jê bipirsin bê ka çi dibêje û dû re em ê hinekî sohbeta xwe berfireh bikin. Dayê dîsa merheba. Merheba. Niha tu eva bû sê meh nikarî derkevî derva, nikarî biçî bajêr. Wele ez qaylim herim ji xwe re soxra tişta. Na na ji bo derva ez dibêjim. Te got ez dixwazim biçim bajêr nikarim. Wele biçim bajêr batam vê ewa tê ateboz dihat bê min nedibû em ji xwe re diketinê em diçûn. Niha tu nikarî biçî. Ka donmîş henin dibê yasax e ji pîra re yasax e ha. Erê. Ê tu tu çi dibêjî ji vê rewşê re? Ez bêm ya re vî dinya sal bibe, vê êşa dehf bibe, em ji xwe serbest em heya karim herin bajêr û bên. Erê. Dayika Zelîxa tu biçî bajêr tê çi bikî? Yanî xweziya pîra ew e li gund dibin yan tu dixwazî herî bajêr tê herî bajêr çi îşî bikî? Ez in mala xwe nebim bajêr. Ez xwe re herim suxra bibînim. Wana kontor di ewa min de tunin. Yanî tu ji bo kontora li telefona xwe bar kî tê herî bajêr. Wele ez bona kontora otobus tê ber camiya Wiyalî em ji xwe re derim kontora dikim îşê xwe dibînim her tiştî ji xwe re dikirim û tînim. Erê. Ê ma di vê pêvajoyê de kesekî va tiştê tu dibêjî bikin tune ne, gede tune in, zarok tune in. Heno wele, wele. Ê tu bo ewle nabî. Heno wele bi perajî didim wa, bi wa em lecî dibim. Ê ez derim ê tiştê dilê min bixwaze dikana de ez xwe re tînim. Erê. Tu dibêjî tiştê ku dilê min herê de ez çêtir hildibijêrim. Erê. Ê wele tiştên nav gund mirîş tên, ze Mêza xiyar tên, firing tên, zebeş tên, petêx tên, êşte rabêm zebze her tişt tên. Îja em ji xwe dikirin, em ji berê de deribazê rû suxrê xwe dibînin û em tên. Qasa din neviyan digo bi me ewle nabe perê xwe nade me ji ber wê ew bi xwe diçe. Tu ji bo vê çi dibêjî? Na na wele didim wan jî. Û mêze yekê mal bajêr e ana têlefonê min kira, min ê gota law ji min re kontor re bişîn ez perê te bidim te. Vana nar bajêr biliyê xanî bûnin. Niha em diçin û tên, em tên ser kontora qey tu zehf telefonê xeber didî. Ê hûn Ez çi bibim çi ji online lay. Got tu zehf telefonê xeber didî herhalde. Erê lê bi zaroka re xeber didim bi ê derve re Îzmîriyê re. Xeber didim. Vay nexwe nexwe çawa xuya dike ev çend kêliyên matine me xeberdana te telefonê sekinandiye. Lê. Ê baş e dayê em jî spas dikin ji te re dibêjin bi xatirî te. Xwedê ji we razî be, Xwedê we bêle, Xwedê we star û muhafize bike, Xwedê vê dinyayê baş bike, Xwedê va êş û elema dehf ke îşella layê min di ser ometa Mihemed re gişiya. Sax bî. Ha kurmanca ha tirka. Belê temaşevanên hêja, îro jî em gihîştin dawiya bernameya xwe. Îro em li gundê Simaqê bûn. Gundê Simaqî girêdayî navçeya Sûrê ya Amedê ye. Gund li ser rêya navçeya Hênê ye û ji gund bajarê Amedê jî xuya dike. Ji bo gund em dikarin bibêjin ku li vî gundî çandinî û xwedîkirina sewalan li pêş e. Di çandiniyê de jî ce, genim û nîsk hene. Her wiha zebeşê Amedê yê navdar jî bingeha xwe tê gotin ji gundê Simaqî distîne. Me hewl da em bernameyeka bi dilê we pêşkêş bikin. Heya bernameyek din bimînin xêr û xweşiyê de dem baş.